Gelo rabe ji xewşiyar, dijmin direve gurê har, yektir bigirin xwe bidine diyar, bila dil xweş nekene yar. Qur'an çiraya jiyanê, roniya Xweda perleman e, Muhemed roniya çava ye, hêviya nesla pîr û cevan. İslam dînê îns û can e, bê ewbûna me mêcan e, jîna bêdîn ne jiyan e, hemî derd û gul û jan e. Binêrnel dîroka Kurdan, çi qas mêrxa serser hildan, ji bo dîn dest ji jîn berdan, bûne ser qafila merdan. Heyfa welatê Kurdistan, bibe warê haçperestan, kê dî Selaheddîn westan, ewa dîrok li ber destan. Navê Muhemed ji bîr nakin, dawa dilê wî em peyam kin, teblîğekê em berpar kin, milletên xwe em dîndar kin. Xortên Kurdan jîr û çeleng, êdî bes e xew û cefeng, rabine ser xwebîna pileng, hatî roja cihad û ceng.